Ji bernameya pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li we vegeriyan bi xelekeke nû him jî bi pirsê nû. Ji xwe wekî her car jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pirsê pêşbirka Dirbêsiyê ji wan bikin. Dema te xweş bi Xadir. A te jî xweş be û a we gişa xweş be û a Kurdistanê giş xweş be. Rewşa te çilo yî Xadir? Rewşa min ji rewşa we ye. Madam Kurdistan giş xweş e, rewşa wê xweş e, a min jî xweş e înşallah. Xwedê bike. Xalo destpêkê em te nas bikin. Ez Hesen Mihemed Uthman, muwecih terbewî û murşid îctîmaî. Ser çava xalo ji xwe hûn li vê dera jî rûniştî bûn, hûn gel hevdû bûn. Civata we xweş bû? Elhemdulillah civata me xweş bû û me qala vê dinyê dikir û bê çi bi serê me hatî me qala wê dikir. We bi hevdû nîqaş dikir? A, nîqaşa me ser wê bû. Baş xalo ji xwe pêşbirkê niha ji me pirsa xwe nî yekemîn jî ji te bikin. Pirsa min yekemîn dibêje roja zimanê dayikê yê cîhanî kengî ye? Ji xwe ew di vê heyvê de bû. Di vê heyvê de bû. Ne yek. Ew di heyva derbasbûyî de bû. A derbas bû a şibatê yanî. Em ji te re nêzîk bikin ew di heyva sibatê de bû. Îca em rojê dixwazin. Ya deh bû ya heşt bû. Tekî dike? Walla ez elema zin we rê bû. Hat ji mir sê heba bêj sê te. Em xerata bidin te. Em bêjin di dehê sibatê de bû yan 21 yan 25. Dehê şibatê. Biborîn xalo bersiva te şaş bû. Saet xweş. Ey. Dema te xweş bi xalo. Xwedê ji te razî be rehmet dê ser çavê min yadê. Ê te xweştir be. Em destpêkê te nas bikin. Ehmed Îbrahîm El Ebdelahî Tirbêsî. Ser çava xalo. Xalo ji xwe wek nas dikî pêşbirkê niha musabeqe ye. Em pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje roja zimanê dayikê yê cîhanî kengî ye? 21 Sibatê ye. Belê rast e ji xwe ew 21 Sibatê ye. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje Deşta Mûşê li ku dikeve? Deşta Mûşê li ku dikeve? Tirkiye de. Tu dibêje li Bakurê Kurdistanê ye. Tekî dike? Erê walla Bakurê Kurdistanê. Ji xwe bersiva te rast e. Tu bi me re bi ser ket. Ji bo navê yeka hanê jî miştar dibêjin pîroz be. Xwedê ji te razî be rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî be. Xalo ji xwe ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Xwedê ji te razî be rehmet dê pîroz be ji te re bijî. Dema te xweş bi xalo. Sax be rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî. Çawê rewşa te çilo ye? Hemdulillah sax be. Em destpêkê te nas bikin. Kerem bike Hemed Emîn e Mihemed ji Dirbêsî ye. Ser çava xalo. Xalo ji xwe pêşbirkê, musabeqe ye. Em pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje roja zimanê dayikê yê cîhanî kengî ye? Di meha Şibatê de. Roja yê? Roja wê 1900. Na na roj, roj di meha Sibatê de diyar bike. Di şemê. Em bêjin çendê mehê ye? Bîstê mehê yan 21 yan 22? 22 yê. Tekî dike? Em tekî. Xalo biborîn bersiva te şaş e. Saet xweş. Sax be. Dema te xweş be. Serçava li ser e. Çawê rewşa te çilo ye? Baş Xwedê ji we razî be. Hûn çawa ne? Em baş in gelekî spas. Destpêkê em te nas bikin. Ez Zekeriya me bajarê Dirbêsiyê. Serçava birayê Zekeriya ji xwe wek tu nas dikê pêşbirkê, musabeqe ye. Em pirsa xwe nî yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje roja zimanê dayikê yê cîhanî kengî ye? 21 ê Şibatê ye. Belê ji xwe rast e bersiva te nî yekemîn. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje ejansa anha di kîja salê de hat damezrandin? 1990, 1996 heft. Em xeyarata bidin te, em bêjin di 2015 de yan 2013 yan 2010an. Bes bi xêra xwe dîsa bersivê beidîn. Ajansa anha di kîja salê de hat damezrandin? 2015 ye Xwedê min şaş neke. Tekîd dike? 2015. Biborîn ji xwe bersiva te şaş bû. Saeta te xweş be. Ser çavar e Sara. Dema te xweş bi yadê. A te xweştir. Çawa yê rewşa te çilo? Sax elhamdulillah baş im. Xwedê bike. Em destpêkê te nas bikin. Medîne. Serçava. Ji xwe niha pêşbirkê em pirsa xwe yekemîn ji te bikin. Pirsa me dibêje roja zimanê dayikê yê cîhanî kengî ye? Di 21 Şibatê yî. Tu dibêjî 21 Şibatê. E. Belê ji xwe rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje ajansa anha di kîja salê de hat damezrandin? 2013. Tekîd dike? Ekîd dikim e. Belê yadê ji xwe tu bi me re bi ser ket. Ji bo newle jî min ji te re dibêjin pîroz be. Sax be, sax be. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Saeta te xweş. Saeta xweştir. Ehle û sehle. Dema te xweş be. Serçava. Çawê rewşa te çi? Baş e sabe. Çawa ne? Baş in gelekî spas. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Zînê Elî ye ji bajarê Dirbêsiyê. Serçava. Ji xwe niha pêşbirkên pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa min yekemîn dibêje Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê kengî ye? Di 21 Sibatê de ye. Belê rast e ji xwe di 21 Sibatê de ye. Pirsa min î duyemîn dibêje kîja lawir bi mehan raketî dimîne? Hirç. Tu dibêje hirç e? Erê hirç. Belê ji xwe bersiva te rast e, tu bi me re bi ser ket. Ji bo nalo jî min ji te re dibêjin pîroz be. Sax be. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Sax be. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM li vê derahanê jî gera me bi dawî dibe. Niha jî bû dema diyarkirina pirsan li kêlek wê bersiv jî ji xwe pirsa menî herî destpêkê digot, Roja Zimanê Dayikê yê Cîhanî kengî ye? Ji xwe ew Roja Zimanê Dayikê yê Navneteweyî ya jî em bêjin yê cîhanî di sala 1999 de ji aliyê UNESCO ve hat damezrandin. Ew di 21 Sibatê de herdem Ev roja hanê di vê rojê de jî ji xwe roja zimanê dayikê tê pîrozkirin. Pirsa min yekemîn digot ajansa anha di kîja salê de hate damezrandin? Ji xwe ew di yekî adara 2013 de di nava aloziyên ku li Sûriyê li Rojava bi taybet ajansa nûçeyan ya Hawar di kêliyeke girîng ya dîrokî de li herêmê de hate damezrandin. Pirsa menî duyem jî digot Deşta Mûşê li ku de dikeve? Ji xwe ew li Bakurê Kurdistanê dikeve. Pirsa menî sêyemîn jî digot Kîjan lawir bi mehan raketî dimîne? Ji xwe ew lawir jî hirç e. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me, li kêlek wê jî bersiv me ji we re diyar kir. Li vê dirahanê jî em ji we re dibêjin xatirê we.